هەرچەندە وڵاتên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin hewl didin krîza Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê çareser bikin. Lê şirovekarên siyasî dibêjin ku ew welat dixwazin çareseriya krîza Sûriyê de berjewendiya wan de bê berî xelkê Sûriyê. Herwiha dibêjin pêwîst e navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê di bin siya civaka navdewletî de werê avekirin. محسن طاهر اندامê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de çarçoveya beşdariyê de bername civa de ku biryare îşev demjimêr heştê şev li ser ekranê arkê werê pexşkirin ragihand ku Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê berdewam şirovê ji rewşê re dike pêwîst e Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê derencamên karê xwe siyasî li ser herdê cih bi cih bike. Em wek Kurd wek Encûmena Niştimanî Kurdî heta îro em tenê tehlîl dikin, em tenê şîrove dikin. Divê em jî wek miletekî li ser erdê miletê Kurd wek pêkhatekî Sûrî li ser xaka xwe ya dîrokî ye divê em jî karûbarê xwe bêtir bikin, xwe aktîv bikin, divê em ser asta navdewletî bişoxlin, divê hinek ev kesê got îro va kara dikin hemû dewlet ê got xwedîrolin Sûrî de vê deverê ava bikin gelo çi têkiliyê me bûra hene çi dîtinê me hene divê deverê de. Ji aliyê xwe ve Nawaf Reşîd serokê nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê ragihand eger navçeya aram dibin siya civaka navdewletî de werê avekirin wî demî mafê teve pêkhateyên deverê wê werê parastin ji ber yek welat nikare serpereştiya navçeya aram bike. Wê heger daverek aram çêbê dibin sîwana koma navdewletî bê wê berjewendiyê êgo wek me mustehwaz jî anî ziman wê berjewendiyê me xwediyê deverê tê de hebe bêhtir û gelek tişta wê bike yek jî parastina xelkê me nebe meydaneke şer ev devera hanê nabera du terefê biyanî ji deverê heger pede navê wek şaxek şaxê pekeke û dewleta Tirkiye bihane û nakokiyê xwe bînin vê deverê û deverek aram çêbê wê evaya berjewendiyê xelkê me tê de hebe adin wê çareserî bêj pêşerojê jê re destpêkek bê bîdayetek bê ji bo çareseriya temamî ji Sûriya re. هەروەها حەواس عەقید ئەندامێ دەستەیە دانوستانکارە سووریە گوت و پەیمان ji aliyên navdewletî hatine wergirtin ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di avakirina navçeya aram de xwedan rol bê û leşkerê roj wê beşek bê ji hêzên parastina navçeya aram. Herwiha pêşmergê roj wê hêza sereke a heta îro kesek Sûriya nikare bêje ev hêz destê wê ketiye nav xûna Sûriya de hêzekî cihê aramiyê û direhetiye re hemû Sûriya bê cidabûn û taybetî navê pêşmergeya re Kurd cihê rehetiyê û aramiyê peydakirina aramiyê Ji dema nûçeya avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê hatiye ragihandin hêz û aliyên siyasî yên wê deverê ketine li vû tevgerê de ku xwelgel stratejiyeta aliyên navdewletî biguncênin xelkê deverê jî bi fikar çavereya pêşeroja xwe dikin.